Thomas Schmidinger yek ji wan kêm biyaniyan e ku bi awayekî hûr bi pirsa kurdî re mijûl bûye û bûye pisporê vê mijarê. Zanyarê zanistên siyasî Schmidingerê ku sekreterê giştî yê Hevgirtina Awusturyayî ji bo piştgiriya kurdolojiyê jî yekemîn car 2006ê serdana Rojavayê Kurdistanê kir û di pey re jî çend caran serdana beşên din yên Kurdistanê kir, van dawiyan pirtûkek li ser Rojavayê Kurdistanê amade kiriye. Schmidinger ji bo nasandina pirtûka xwe û rewşa li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê heta niha li çendîn bajaran tevlî çalakiyan bûye. Li zanîngeha bajarê Kölnê jî Schmidinger rewşa Rojavayê Kurdistanê bi xwendekarên zanîngehê da nasandin. Pirtûka min ya derbareyê Rojava de eleqeyeke mezin dît. Li pêşangehên Amed û Stenbolê jî eleqeyeke mezin ji aliyê çapemeniya Tirkî ve dît. Ev pirtûk hema hema tekane pirtûka aktuel e ku niha li ser Rojava hatiye derxistin. Û beriya her tiştî tekane pertûk e ku hevpeyvînên bi aliyên cuda de tê de cih digirin. Pirtûka bi zimanê almanî ku çapa wê ya sêyemîn tê amadekirin, van rojan bi zimanê tirkî jî derket û niha îngilîzî û soraniya wê jî tên amadekirin. Ji bo vê pirtûkê Schmidinger demekê li Rojava geriyaye. Dema ku min sala 2013 serdana Rojava kir, tiştê ku herî zêde bala min kişand ew bû ku xelkê herêmê tevî hemû astengiyan bi çi geşbîniyê jî bo şoreşa xwe şer dikirin. Vî xelkî bi rastî jî dixwest Sûriyeke nû ava bike, di nav de jî otonomiyek ji bo Kurdan. Mixabin êdî ev helwest bi temamî hatiye guhertin. Ji bo pirtûka bi navê Li Kurdistana Sûriyê Şer û Şoreş, Deng û Analîzên ji Rojava, Schmidinger meha borî li Qamişloyê xelata rojnamevaniyê ya Mazlûm Bagok wergirt. Nasir Torî, Rûdaw.